بارك يا رب. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Eyda ve temama bimbarekî be avtûnê misilmana û Xwedayê Teala vê eydê vê bela musîbetê ser me û cemaeta me û misilmana ra derbas bike vê bela musîbeta Amerîka wî kafirî û Xwedayê Teala hîz bike bi tûnê misilmana û me teva efû bike bi rehma xwe me efû bike bi rehma xwe me şa bike û Rehber TVya me jî dewamî bike û muhafize bike ji her bela û musîbet û afatê dinya û axiretê tev. Ez wazena ki in roşon mubarek bibû qey xelasîrî, qey felatî pîr mezlûmon ve mexdûron ina ummetê Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem rî roşon pîrê ummeti mubarek. Îda Qurbanê, Îda Hecîya pîroz û mubarek be ji alema Îslamê tevî re û Xwedê Teala têxe rehetî û sivikî li ser ummetê. Xwedê Teala îtîfaqa misilmana çêke û huzûrekî têxe nava me û alema Îslamê tamamî ewilî memleketê me ve û timî alema Îslamê. Xwestina me viya ye. Xwedê ji we teva razî be. ربي وهنينا حب نداج.